Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjitin, Her kesekê destnivêjê bigiritin, feehsenel wudûe, destnivêjeka can û diristahî. Di xutba çûyî de me behsî hindekê ji van adabê tenî kir, girtina destnivêjê û serşîştirin û bêhn xwelêkirin û cilkê paqij li ber kirin bo roja cum'ê. Bûyê destnivêjeka can bişîtin û paşî bêtin xutbê, festeme'e, evê henê guhdariya xutbê bikitin, we ensata, û her wesa xwe bêdeng bikitin, ku ğufira lehu ma beynehu we beynel cumu'etî we ziyadetu thelâtheti eyyâmîn, yê bi vî rengî henê bêt, ku Xwedê Teala Ezze we Cel gunehê tu yê di navbeyna vê cum'ê û cum'a dî de û sê rojê dî ji li ser, ku Xwedê Teala dê gunehê tu yê bûyî jê bitin. Gunehê di navbeyna vê cum'ê û cum'a dî de û zêdebarî hindê sê rojê dî ji li ser van heft rojê di henê, got Xwedê Teala Ezze we Cel, Gunehê te yê di van roja de dê bo te jê bitin. Got, Wemen messel hasa feqed lexa. Li ser demê Pêxemberî eleyhî selatu weselam nivêj li edrê dikirin û li ser bera dikirin, xij berkî wan a vê çenda enê. Got, Ew ê destê xwe bikid edrê yan destê xwe bikid berka û pê mijîl bid. Got, Hingê ewî jî lexo kir. Ewî jî axift. Ev hedîsê teniyê di nehyê got dê ji wî jî giritin. Bi mena destkirina edrê û mijîlbîna bi mehfîrê ve. Yan ji bi tizbî ve, yan bi sîwakî ve, yan bi telefonê ve, ev e hemî gelî birayet îmandar, dikevite di bin vê nehya henê ve ku ew e Pêxember eleyhî selatu weselam işmet kitin. Yanî tu hizrê xwe bike gelî birayet îmandar. Hinde Pêxember eleyhî selatu weselam nîşate dikit, ev ji adabê di roja cum'ê ye, ev ji adabê di roja cum'ê ye, bi vî rengî ve, bi vî rengî ve. Ev babetê tenê hemî hatîn li ser tefsîla hatina te bo vê roja henê û zivrîna te bo malê, hemî hindê digehînitin mezinatiya vê roja henê. Ji ber hindê Pêxemberî eleyhî selatu weselam hinde giringiyê dayiyê û hinde van adabê tenê bi deqîq nîşamet kitin.